Dîsa axaftin, dîsa heypevîn û dîsa televîzyonan tevgirêdayî partiyan. Îro dîsa mijara me tunekirina mafê Êzdiya, ew program in kîjan wekî himberî miletê Êzdî têne avakirin. Tên baş, ser programa xwe îro em ê biaxivin ser axaftinekê yan jî ser çend axaftina kî dere dîsa behsa Êzdiya dikin û mafê Êzdiya binpê dikin. Nivîskareke kesayetiyekî naskirî yê Kurdê Sovyeta berê ye. Ansîklopediya Kurdên Rûsya ye, arşîfa Kurdên Rûsya ye bi rastî. Bi xêr hatî mamoste Esker. Pir dîsa em giliyê xwe dubare bikin ku programên başqe başqe de me gotiye. Her kes îzna wî heye xwe eyan ke nûnerê kîjan miletî dixwaze. Ew pirsê wî şexsî ne. Lê îzin nedaye tu kesî ku ser navê miletekî xeber din yan dîtinê miletekî nav bikin şaşî, kêmasî yan jî nezanbûn. Mamoste Esker, rewşa Kurdan li Ermenistanê niha çawa ye? Mafên wan hene mesela? Vir kengê em behsa Kurdên Ermenistanê dikin, vir nerazîbûna civaka Kurda gerekî tu cara tune be. Çira niha ka bêjim. Balku li Ermenistanê resmî eslê xwe de Kurd du kes jiyan dikin. Ji wan du kesa yek parlamentar e wek nûnerê miletê Kurd e li Ermenistanê. Heger em hildin hesavên dewletî sala 2011 jimara mirova de 2000 kesên Êzîdî eslê xwe de Êzîdî xwe nivîsîne wek nûnerê miletê Kurd e. Helbet ev kêmasiya Êziya ye wekî Êzîdî xwe wek Kurd hesav dikin lê heye ew çi heye. Û pê wan 2000 kesa kê wekî Êzîdî ne eslê xwe de xwe nivîsîne wek nûnerê miletê Kurd e îro berpirsyarê wan yan jî nûnerê wan parlamenta Ermenistanê de heye. Û piştî aqas pirsî re ku civaka Kurda gazinê xwe dewleta Ermenistanê yan hikûmeta Ermenistanê bike, dîtina min aqa jî ne rast e. Vir tenê Êzîdî dikarin gazinê xwe bikin bona wî yekî ku nûnerê miletê wan ser miletekî din e têne hesivandine. Lê çawa me destpêkê de jî got ew pirsê wan şexsî ne, kê ça dixwaze birasa jî xwe eyan ke. Tenê dûrî miletê Êzîdî. Xwedî maf e. Rewşa Kurdan ça netew wextê Sovyetê de gelekî xweş bû. Sovyetê nedihîşt ku merî bikevine nav wan pirsgirêka de. Kê dikete navê de nedihîştin. Digot êşê te nîne. Îca wextê Sovyet xirab bû bi her aliya ve meriv ketine nav pirsgirêka nava ewa de hinek ji welatê der jî ew pirsgirêk hat kete nava me de. Hemî ew pirsgirêk hîmê wî dîrokî jî hebû, dîrokî jî hebû. Ku ew jî gunekariya rewşenbîrê me bû, ew pirsgirêk dernexistibûn. Rewşenbîrê me jî gunekar dîbû. Sovyetê nedihîşt ew pirsgirêkê dîrokî û ew derxne nîşanê milet kin. Gelo ev çi pirs e ku eskerê boyîk eyan nake? Diçe dîrokê, avakirina destpêka destpêka avakirina dewleta şêwrê, hilwişandina dewleta şêwrê, yanî gelekî dirêj dike ev pirsa. Helbet em giş zanin pirseke kîjan wekî ji aliyê siyasetmedara hate çêkirin û hetanî roja îro bûye pirsgirêkekî mezin bona taybetî civaka Êziyan. Çira? Çimkî ew Êzîdî ku xwe eyan dikin wek Êzîdî dibêjin em milet in, em civakekî başqe ne, em dixwazin bibin xayê mafê xwe, dibêjin na, hûn ne Êzîdî ne, hûn Kurd in yan miletekî din in e. Helbet vir em dibînin ku mafê Êziya tê binpêkirin. Û ese vir lazim e wekî rewşenbîrên Êzdiya, pêşîkêşê miletê Êzîdî, rêberên miletê Êzdiya pêdeng nemînin û nek tenê bi ilmî her wisa jî siyasetê ve elam kin û eyan kin wekî Êzîdî miletekî baş xine. Lê mixabinî ve em dibînin ku rewşenbîrên me jî ker dimînin û gelek cara heta nîxilaziyê rastiyê nabêjin. Ew pirsgirêk pêş da. Pirsgirêka Êzdî Kurd nînin. Kurd nîne. Erê em Êzdî ne. Kê ev derxist? Yanî kê ev fikra ku Êzîdî ne Kurd in li Ermenistanê derxist? Gelo çima ev televîzyona kengê behsa Êzdiyên ku xwe Êzîdî dibînin tenê behsa Êzdiyên Ermenistanê dikin? Çira navînin ew para Êzdiyên ku li Şingalê dijîn bes xeberî yan jî dîrokê ve herikê em hildin welatê Xalita Êzdiyên Serhedê ew hemû Êzîdî bûn ku xwe Êzdî didîtin ku ser Pirsgirêkê Êzdiya bûn, hin dînê xwe dihebandin, hin miletiyê xwe xayî dikirin. Û gelek cara kengî em behsa fermana dikin dibêjin ev fermanana serê miletê Êzîdî hatin bona wî yekî ku Êzîdî dînê xwe xayî kirin, em sa jî dikarin bêjin bona wî pirsî hatin ku Êzîdî miletiyê xwe xayî kirin, xayî bikin. Balku herge tine be dîn, herge tine be milet. Yanî milet tune be ev dîn îdî para kîjan miletê dikeve. Yanî ev her hev re girêdayî ne û tiştekî eşkere ye wekî êzîdî sedan salan fermana da derbas bûne wekî miletê xwe jî xay kin wekî bimînin çawa êzdî. Û kengî em dibînin wekî di nava axaftinên niha ser televîzyonên tevgirêdayî partiya behsa êzdiya diçe û rewşenbîrên ku eslê xwe de êzîdî ne beşdarî wan programa dibin hetanî xilayzê vekirî eşkere nakin wekî êzîdî hatine qetilkirin hatine komkujî dîtin bona wî yekî ku miletê xwe jî xay bikin. Taybetî birêz Eskerê Boyîk axaftina xwe de dibêje ku Êzîdî wek milet, wek qewmî yan netew çawa xwe xwe tîne ser ziman, her wisa jî bi zimanê xwe ve, dînê xwe ve yek in. Yanî hem hev gerekî başqe nekin û ew dîtinekî rast e. Her wisa jî dibêje ku Êzîdî ser axa Mezopotamyayê kom bûne û piştre jî dibêje ku ew ax niha erdê Kurdistanê ye û Êzîdî Kurdistanî ne. Helbet rastî heye dîtina wî de bal ku Êzîdî rastî jî wek dîn, wek milet, Pê zimanê xwe, çanda xwe yanî miletekî başqe ne, ser erdekî ku pêş hatine mixabinî ve wîro ew erda wek dewletekî yan parêzgehekî destê êzdiya danî neketiye destê miletekî din e û êzîdî ser wî erdî civakekî biçûk dijîn yanî avşînekî gelekî biçûk in. Û hilbet em hergeh wisa binêrin tê xanê wekî eskerî boyek jî dibêje êzîdî yanî wek milet yan wek netev başqe ne. Zanî ça Êzdî ne Kurd in ewa Êzdiya da Êzdî ça civak, netewa wan, zimanê wan, ola wan, dîroka wan giş tomerî ke. Îja ew netew, ew ew giş kî derê çêbiye ser erdê Mezopotamyayê ku nava Kurdistan e. Erê. Êzdî Kurdistanî ne. Êzdî Kurd in yan Êzdî Kurdistanî ne? Helbet ev termînên başqe başqe ne kîjan wekî em gerekî nekî kûr binerin. Pes e xeberî Êzdî Kurdistanî ne em dikarin bibînin ku Êzdî miletê xwe de Êzîdî ne, miletekî başqe ne le dijîn ser axa Kurdistanê. Pes xeberî ça Rûsyayê nihaka sedan miletên mayîn jî dijîn lê her kes ser miletî xwe ye, kes nebûye Rûs. Herwisa jî birêz Eskerê Boyîk axaftina xwe de ev pirsa pêş de tîne, lê çawa me destpêkê de jî got hetanî xilazî enene nake, şirove nake. Pê re jî dibêje ku hergê em dîroka Kurda, eşîrên Kurda binêrin, gelek eşîrên Kurda demekî êzdî bûne, pişt re bisilmantî qebûl kirine û bûne Kurd. Yanî bi vî manê jî wekî em bibînin dîsa tê ser wî nêtî ku êzîdî başqe ne, Kurd başqe ne, yani tiştekî eşkere ye, tiştekî vekirî ye, tiştekî berçav e. Wextê em ha dinêrin qebîlê Kurda, Kurdê misilman gelek qebîl hene, Sîpkî ne, nizam Reşkotî ne, nizam kê ne, kê ne. Tu wextê dinêrî nîvê wana êzdî ne, nîvî misilman in. Bûne misilman. Erê, erê. Paşê koka kîjan ew eşîra Kurda hildidî cîkî tên êzdîtî pêş datin. Belê, hergê em bêjin ku eva axaftinekî yan jî diyalogekî vekirî diçe kî derê, rewşenbîrê êzdî behsa nêrîn û dîtinê xwe dike, her wisa jî televîzyon yanî guhdariya wî dike, me yê bigota baş e, dikare hemû tişt normal be. Lê helbet em gerekî bîr nekin ku xeber didin ji bo televîzyona kîjan bona partiya kar dikin û nêta wan yek heye wekî ese bibîsin, êzîdî ne êzdî ne, êzdî kurd in, miletekî din in, ser dînê xwe nîn in û pirsên gelek gelek mayî kîjan wekî êzdî asîmîle dikin. Îja wextê divên êzdî kurd nîn in, eva bi dîrokî jî bi zanyarî jî ne rast e. Hîn xelkek heye ku li wir bêjin Êzidî ne Kurd in. Hîn xelkek heye ku li Ermenistanê yan jî li Rûsya bêjin Êzidî ne Kurd in. No gelek dibêjin okê em Kurd nîne. Em çi ne? Eva em Êzidî ne, dînê me Şerfedîn e, zimanê me Êzdîkî ye. Eva tiştekî ew nîne. Di nava axaftinên başqe başqe de dîrokzan, rewşenbîr, kesên ku pirsên miletî ve mijûl bûne teme pirsekî pêş danîne. Gelo ji bo çi ferman û qetil serê Êzdiya hatine? Û herge em miletek bûn çi re parekî milet dest pê kir para miletê din qirqe, qetil ke, bikuje û ferman bîne serê wan? Û çi bû manî ku şerê cihîna yekemîn de sedan hezaran Êzidî ji Serhedê û wargên mayîn berê xwe dan ber bi Ermenistana Rojhilatê, çîstar bûn û ji qetilê xilas bûn. Helbet em zanin bersiva van pirsa û gelekî balkêş e wekî xaxa birêz Eskerê Boyik jî bersiva wan pirsa zane û ne nêhirî aqa pirs dîsa nêrînê xwe berdewam dike. Şer dest pê dibe navbera Êzdiya û Kurdên misilman de. Neheqî Êzdiya dikin, tên dewleta Osmaniyê jî alî wan dike, dixwaze Esed orta wan navbera wan de xirabî çêbe. Ev axaftinek bû kîjan birêz Eskerê Boyîk ser televîzyonekî tevgirêdayî partiya pêşdanî bû. Em bêjin mixabinî ve ku axaftinên niha çêdibin û bi xastin yan jî nexastin hinekî miletê Êzdî dikevin, mafê Êzdiya binpê dikin û kesên ku xwe Êzdî hesab dikin dema ev axaftinana dibînin tiştekî tê ber çavê wan wekî kesên ku çûne ser siyasetekî mayîn yan xwe tev miletekî din e hesab dikin, tev miletekî din e pêş diçin, isa jî dixwazin hinekî Me Êzdiya bêşînin yan jî bêjin ku dîtinê me şaş in. Helbet Êzdî Kurd in yan ne Kurd in ev pirsa siyasetî ku navbera Êzdiya de hebû, Êzdiya û Kurda de hebû, metre êdî derbas bûye, her kes ser kar û xebatê xwe ye, yek xwe re dewlet ava dike, miletek xwe re parastin dixwaze ku neyê qetilkirin, ku neyê ji fermana bê parastin. Û gelek care ji metrê ev rewşenbîrên me ku xwe siyaseta kurdîtiye digirin, metrê êdî xilas bûye û tev hilweşandina Sovetê ew pirsa jî derbas bûye. Lê werin û binêrin ku hetanî nihaka ew pirsa aktual e û niha jî dîsa gelek rewşenbîrên ku eslê xwe de êzîdî ne, helbestvan, nivîskar û kesayetên mayîn dîsa diçin ser wî fikrî û bes nîne ku diçin ser wî fikrî hê zêde propaganda kurdîtiyê ser êziya tînin. Salvegera Heval Zîlanê, Heval Zîlan me jinê Kurd û Kurdistanê re bû mînekeke pir girîng. Xwazil her jineke me Kurd mîna Zîlanê wêrek, welatparar, welathizbana. Wekî temam wisa vana me yê azaya Kurd û Kurdistanê zûtirekî bidîta. Û yektiya Kurdistana xwe çêkin. Kurdistan, azakirina Kurdistanê nek bona min min û te ye, bona temamiya Kurd û Kurdistanê, bona temamiya Êzdiyê Kurd, Êzdiyê Misilman ew e. Êzdiyê Kurd, Êzdiyê Misilman. Belê vir hêjayî gotinê ye ku ez xwe xwe tevî Nara Tajdîn çavnas bûme, mala wan de jî mêvan bûme. Gelekî min çetin hat kengî min ev axaftina na dît û bêjim ku Hunera Tajdîn helbestvanek ya eslê xwe de Êzîdî ku gelek kitêb jî neşir kiribû her wisa jî helbestê xwe de gelek car behsa Êzdiya, behsa kultura Êzdiya, behsa komkujiyên ku serên Êzdiya hatibûne derbaskirin bi qelemê xwe nivîsîbû û îro em dibînin ku nêrînê xwe gihastiye mixabinî ve. Her wisa jî em bêjin demekî dirêj niha ka nizam halê hazir de lê Hinera Tajdîn li Ermenistanê wek Komîsyona Nivîskarên Ermeniya de hatibû qebûlkirin wek nûnerê miletê Êzîdî. Yan jî ev pêşketinekî gelekî mezin bû lê îro mixabinî bû em dibînin ku nêrîn û dîtinê xwe hat gihastiye. Destê rastê ez sala 2017 bûme entemê Hemdinya Ermenistanê ya nivîskara. Koma nivîskarê Êziya ne em belê. Vir em dikarin hinekî ji paş de herin, ew axaftina ku birêz Eskerî Boyîk pêş danî bona dîroka Êzidiya ji ailê kê hatine qetilkirin, ça revîne, ku da revîne û pirsên mayîn. Helbet kengê em dibînin ku kesayetên mayîn jî behsa xwe dikin wek nûnerê miletekî din, balkêş e gelo ew kesana jî dîroka xwe zanin, dîroka malbata xwe, kal û bavê wan çiva derbas bûne, çira gihîştine Ermenistanê, Ji aliyê kê hatine qetilkirin û di nava arşîvê de kengî me lêkolîn kir me dît wekî xaxa Henara Tajdîn jî behsa wan pirsa dike û gelekî baş zane ew cêribandinên ku serê miletê Êzdî ve derbas bûne. Zor destî, ekî destê xwe davêtin namûsa qîzê me, jinê me. Miletek, miletê me jî miletekî îsan e, ekî bona namûsê, bona namûsê serê xwe didin. Dîtine ekî wê bişihirînin qîzê wana, bûkê wana. Careke paş de zivirîne. Lê kalkê min salix dikir behsa Kamil Begê. Digot Kamil Beg netîştekî heqa yê wir Kurdê wir zordestiyê Êzdiya bikin. Kurdê wir zordestiyê Êzdiya bikin. Û nek tenê ev pirsa ne, her wisa jî em bêjin ku wek nivîskar, helbestvan, xandevan, rewşenbîreke Êzdiya Hinara Tajdîn di axaftinê xwe de gelek car xwe xwe behs dikir ku Êzidî gerekî Miletî xwe xay bikin, dînê xwe xay kin û ji dînê xwe dernekevin. Her wisa jî digot ku gelekî çetin e kengê êzdî ji dînê xwe derdikevin. Helbet dîsa em bizvirin ser axaftina xwe yê destpêkî. Kengê milet tine ev dîn îdî bona kê xayî dikin? Herge kesekî ji miletê xwe derdikeve, îdî ew dîn dive dîne kîjan milet? Yanî pirsekî vekiriye kîjan wekî min ê bixwasta hema ev rewşenbîrên me jî bersiva wî bidan, kengê dibêjin em nûnerê miletekî din ê ne, lê ev dînê me dînê Şerfedînê yan pirsên me in. Helbet me ê bixwasta yanî bihata şirovekirin, bihata gotinê. Tenê pirsa vira pirsa me jî yek ew e kî diçine ser dînê mayîn, mecrûn. Ay ew e kî pirseke gelekî girîng e bona miletê me. Şerm e jî me re. Şerm e jî me re ekî miletê me yî ji dînê Şerfedîn ber bi dînê dînekî mayîn dizivire diçe. Ev jî problemeke Ew jî ew jî probleke me mezin e. Belê. Vir gelekî wê cî dabûya, wê gelekî baş bûya, kengê meselekî miletiyê me pêş dabaniya. Ti carî îtbara xwe neynin dijminê bav û kala. Em baş zanin dijminê gotinê pêşiya bêjin dijminê bav û kala nabin dostê lawan. Belê, belê, belê. Rastî jî ev mesele gelek cî dabû. Em dibînin ev pirsgirêkana serê Êzdiya çêdibin. Lê şikir hene kes ku rastgo ne, dibêjin çi heye, vekirî eşkere dikin, natirsin ji kesî û herge kêmasîk jî heye ew kêmasî bilind xeber didin bona wî kêmasiyê. Ez im keça Kurda, ez im xwîna Arî ya, ez im taca serî ya, ez im keça Êzdî ya. Belê, vir rastî jî bêjim, Temaşane neja. Wekî ji gotinê xwe poşman bûm. Carekî û carekî jî em dibînin ku kesên me kengê behsa pirsekî dikin, ne eseyî ye ku xwe xwe jî sa bifikirin yan kar bikin. Bona wî yekî em ê tenê pirsekî pêş de bînin. Çawa me destpêkê de got, kê çi milet dixwaze bira bibe, tenê dûrî miletê êzdî bin. Mafê êzdiya binpê nekin, Behsa êzdiya nekin, nebêjin ew êzdî ku xwe êzdî hesab dikin ewna şaş in, nexandî ne û pirsên mayîn. Yê di mayîn jî kar û xebata we ye çi dixwazin bikin. Dûrî miletê êzîdî.